Govend taca hemû aheng û pîrozbahiyên civata kurdî ye. Çi li Kurdistanê be, çi li diasporaya kurdan ya li her welatekî be. Li gorî hin zanyariyên ne fermî vê gavê li Gurcistanê taybetî li bajarê Tiflîsê nêzîkî 10,000 Kurd dijin piraniyê wan Kurdên Êzdî ne. Salê du caran Kurdên Tiflîsê bi girseyî tên cem hev. Yek li cejna Newrozê ya din jî cejnê serê salê. Ev aheng ji aliyê Komeleya Kurdên Gurcistanê ve hatiye sazkirin. Kesayetên siyasî, karsaz, hunermend, rewşenbîr û çalakvanên ciwan di pîrozbahiyê de amade ne. Me berê de hatiye gotin çi wext sal tu yî ev bikî îsa jî wê ev sal te re derbas be. Komeleya Kurdên Kurdistanê Ronayî vî sponsortî vî tiştî kiriye. Dîsa alî me kiriye deputatê me yê Parlamentê Kurdistanê de Îsko Dasenî, mecenatê me Sulîko Sîmayê ve û gelek biradar em giş kura tov bûn û me qirar kiriye wekî em êwarînê em derbas kirine. Hunermend jî Kurdên Tiflîsê ne. Bi stranên herî geş ahengê serê salê germ dikin. Ez dixwazim hemû Kurd û Kurdistaniyên her çar perçeyê Kurdistanê, Kurdên diasporayê, Kurdên Sowêta berê, Qazaxistanê, Ermenîstanê, Kurdistanê pêş de silav pîroz dikim ji ber ku sê roja şûn de em ê pêl sala nû bikin. Sala me gişka mubarek û pîroz be. Saleke xêr û xweşiyê be milet ra, gişka ra. Em giş saet hewa dikin. Li ahengê şêwekarên Kurd tabloyên xwe pêşan didin ku paşê ew ji aliyê karsazên Kurd ve tên kirîn. Ez dixwazim miletê me miletê xwe pîroz kim. Miletê dinyayê gişka bira edlayî be dinyayê de. Pêşê pêşê miletê me re paşê wê dinyayê de. Me re saleke giran bû seba miletê me, lê ez bawer im sala îsal wê bibe sala aşitiyê, sala çavde pêşdeçûyînê û sala yeketiya miletê Kurd. Sala we dîsa pîroz be, pîroz be û pîroz be. Îro li Gurcistanê dora 10,000 Kurd dijîn. Her çend di serdema Sovyetê de hejmara wan dora 40,000 bû. Di baweriya xwe de ew bi giranî Êzdî ne. Lê komeke biçûk ya Mesîhî jî hene. Û bi vê ahengê nûnerên hemû baweriyên civata Kurd bi hev re pêşwaziyê serê salê dikin. Kamişa Dadê Rûdaw, Gurcistan, Tiflîs.